Di şahiya sedsaliya Qamişlo de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Meslûm Ebdê daxuyaniyeke girîng ya girêdayî qonaxa bê de da. Ajansa Hawarê derbarê wê daxuyaniyê de hin agahî bi dest xistina parve kir. Hejmareke ji dosyên xizmetguzarî derbasî qonaxeke nû dibe lê hîna ji mijara vegera koçberan, fêrkirina bi zimanê kurdî, sazkirina rêveberiya xwecihî, misogerkirina mafê kurdan temam nebûne. Bîstê Tebaxê di pîrozbahiya sedsaliya damezrandina bajarê Qamişlo de, Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî diyar kir ku pêvajoya entegresyona saziyên leşkerî, ewlehî, îdarî û saziyên Sûriyê temam bû û ev gav qonaxek nû ji bo pêkanîna lihevkirinên bi hikûmeta Sûriyê re ye. Derbarê wê daxuyaniyê de Ajansa Hawarê hin agahî parve kirin. Ev daxuyanî dide diyarkirin ku peyman ji xalên girêdayî agirbestê, entegreya hêzên ewlehiyê û hêzên leşkerî, entegreya saziyên sivîl, vegera koçberan, çareserkirina mafê sivîl û perwerdeya kurdan dosyayên dîtir pêk tê. Mezlûm Ebdî destnîşan kir ku piştî pêkanîna gavên entegreya hêzan û endamên di nava artêşê de, entegreya beşa ewlehî ji bo Wezareta Karên Hundirîn beşa leşkerî û ewlehî gihîştiye qonaxa dawî. Rêkarên îdarî yên hundirîn ên pêwîst di nava saziyan de didomin. Dosyaya yekîneyên parastina jin YPJ hîn di nîqaşê de ye. Li gorî şopandina ANHA'yê li ser asta sivîl û xizmetguzarî pêvajoya yekkirina saziyan gihîştiye astek pêşketî. Ev yek di nav xwe de gelek sektoran ên mîna perwerde, tenduristî, enerjî, av û çandinî digire. Di nehê Sibatê de hikûmeta veguhêza Sûriyê ragihand ku wan di çarçoveya pêkanîna peymanê de dest bi rêkarên pêwîst ji bo zeviyên Rimêlan û Swêdiyê kiriye. Di mijara perwerdeyê de entegreya saziyên perwerde û îdarî temam bûye. Lê pirsgirêkên zimanê dayikê û rêbazên perwerdeyê hîn jî nehatine çareserkirin. Ev yek aliyê perwerdeyê wek yek ji dosyayên ku di qonaxa pêş de têgihiştinek bêtir di nav her du aliyan de hewce dike dihêle. Desteya Jinan a Herêma Cizîrê tevlî Wezareta Malbat û Xebatê bû. Di sektora dadwerî de xebat derbasî qonaxa pêkanîna pratîkî bûne. Çend bendên peymana 29 Çileyê hîn jî hewce ne ku werin dawîkirin. Bi taybet vegera koçber û penaberan. Pirsgirêkên perwerdeya bi zimanê dayikê û rêbazên perwerdeyê, temamkirina hin rêziknameyên rêveberiya herêmî û misogerkirina mafên sivîl, perwerdeyî, çandî û siyasî yên kurdan hîn jî di nav her du aliyan de di gotûbêjê de ne. Di 16 Çileya 2026 an de çend hefte beriya peymanê, Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şera biryarnameya hejmara sêzdan derxist. Tê de destnîşan kir ku welatiyên Kurd ên Sûriyê beşek bîngehîn û yekpar ya gelê Sûriyê ne. Nasnameya wan a çandî û zimanî beşek ji nasnameya neteweyî ya Sûriyê ye. Li gorî nîşanan dê qonaxa bê qonaxa xurtkirina hewldanên siyasî ji bo garantîkirina mafê rewa yê gelê Kurd û pêkhateyên din ên civaka Sûriyê di nav destûra Sûriyê de be.